Dembaş bînerên hêja Xoştivî li her cihekê hîn bîneriya me dikin. Wekî evro li sala 1969ê Duhok bû parêzgeh. Evroke eger tu li parêzgeha Duhokê geriyanekê bikey tenê bijîn hindek taxên kêm mayne ku bêhna Duhoka kevin jê bihêtin. Ew taxe jî êk ji wana bijîn Eva henê ye ku dibêjinê mehela fala ku ji kevin were tanûke heta tête gotin jî ku cî jî li vê bijîn menteqa henê yan jî li vî taxê henê dijiyan. Me gotî evrûke 44 sal borîn li ser parêzgehbûna Dihokê. Evrûke em dê hindek pirsiyara girêdayî bîrhatinên xelkî Digel Duhokê dê hêne behs kirin. Duhoka min bajêrê min bi te îşade dilê min Duhoka min bajêrê min bi te îşade dilê min Viyanek bê ser û binî xeml û rewşa jîna min Viyanek bê ser û Xeml û rewşa jîna min î Xeml û rewşa jîna min î Duhoka me Duhoka me. Ev e 44 sal borîn Duhok bûye mihafaze, bûye parêzgeh. Ev e çend sal e tu li Duhokê dijî? Ev e ew e Xwedê ez daîm ez ê dijîm. Tu mewalî çend î? Mewalî 34 im. 34. Destpêka Duhokê çawa bû? Bîra te lê têt? Belê. Çawa bû? Ya biçûk bû Duhokê gelek avîdî bû ama heta Cisrî bû, Cisrê hey yê kevin ew ê li wê be nik belediyê û bêrê jî mehela Şêlê heta vara bû ev mehela Fala hebû û ev mehela hey jî digotê ya Cuya hindek hebû. Hindek cara tu bîriya Duhokê ya kevin dikey? A a ya li pêş çavên min. Tu ji wê Duhoka berê xerîb bûye? Belê belê a. Ew xwe nik me xweştir bû ji vê qerebalixê. Wane? Erê bawer bîn. Berê cihê îstîra. Destpayet pêş keftîn zeman namîn tu wekî xwe texyîr bidî. Hîngê tu çûye kîrê tu dirîniştiye xarê? Ez taban telebe bûm, ez çûme kulliyê min kulliye xilas kir, ez bûme Zabit ihtiyat, ez bûme hakim û. Û nûke tu çi dikey? Hakim muteqaid im. Vergîzê te gelek can in. Tu baş î? Baş elhamdulillah. Ev e 44 sal e Duhok bûye parêzgeh. Ev e çend sal e tu li Duhokê dijî? Weke 77 ez hatime Duhokê. 77? Bele. Tamam e. Jî 69ê Duhok bûbû parêzgeh. Bîra te li wî wextî tê Duhok ya çawa bû? Hekî 77ê tu hatî? Bele erê wela qerebalxa nebû, ev şare'a nebûn û îzdihama nebû. Wî wextî tu biraderê xwe hîn kî ve dirîniştin? Weke me dukan hebû, me şolê me li dukanê bû, ber dukanê dirîniştine xwarê. Êk hat ba dest me hevalay da çayekê vexwin pê jî ve. Tamam. 77ê wekî tu hatî, tu li kî ve bûyî berî hîngê? Berî hîngê li gunda bûm. Gunda? Bele. Tamam. Wekî tu ji gunda wî wextî hatiye bajêrî, çi ferqî hebû ji gundî bo bajêrî? Barke ferqî nisbet li gunda hingê kare bû şare û av nebûn. Vêrê karep hebû, taban şare hebû, av hebûn. Kengî li gunda ji bedî vê gavê nebû xweş yanî. Hindek cara tu bîriya Duhoka kevin dikey? Erê barke ha vê gavê ez hevalê xwe cara tîn. Em vê kolanê re hatîn, me got ez vê kolana kevin re pişt. Kîj kolanê? Ev e li ser şarê nû tê te, ser vî şarê tê te vêre. Bijîn cada fala, şarê fala. Ev hevalê min gotê ev berê digotê mehela falan e, mala mehela cihiyan e û ca navê ewa jî digotê ev xaniyê filanî bû, ev filanî bû. Te bîra me îne em dirabîn çîne wêrê? Kerem ker. Mam hîn nû ke şarê fala re hatin. Belê, belê, belê. Me çi behsê dikir? Walla me behsê Duhokê dikir, me gotê ev hendek digotê mehela Cuya hindek digotê mehela Felaw. Ev e 44 sal borîn Duhok bûye parêzgeh, 69ê. Belê 69ê. Çi ferqî keftiye Duhokê? Walla gele ferqî ya ketî. Wextê Duhokê berî bi te muhafaze hema çi tu li Duhokê nebî, firneyek li Duhokê vekir ya pênc filse alemê xirê got nan bî pênc file dinya dê xirab bit. Li kî bû ew firne? Li bînatê Miryem Xatûnê bî. Û de çi bêjim, tu biraderê xwe hîn kî ve çûn, hîn kî ve rîniştine xarê? Xwedê rîniştin sî kabîl, hinde çayxanê dixas hebîn, lê rîniştine xarê. Bazar bazarê dînarê nebî, bazarê derhemî bî û defilsî bî û. Li wa çayxana, çayxanê nûke eger tu biçiyê hemî cihêl in. Ewî wextî. Ne çayxanê dixwaz hebîn. Yê di Pîremêra hebîn, yê di Weseta hebîn, haşa yê cihêla hebîn. Herêkê çayxana xwe hebî, eve nebî. Yê di amila hebîn, yê di hemî şûlkera hebîn. Hemî sinf hebîn. Û nûke tu bîriya dihoka kevin dikey hindek caran? Wellahî dihoka kevin wextê têne bîra me keyfa me geleka xweş e. Vê gavê a bêtam e. Erê wallah. Berê xweştir bî ji vê gavê. Ji we dilê me birê em bijîn xwezî em li wî wextî bayîn. Wellahî xweştir bî. Berê ya berê gelek em hemî feqîr bîn bes geleka xweş bî. Boçî xelk yê bi halê xwe razî bû wî wextî? Ma mev sîbaqa nebî. Ev sîbaqa para û bexalet û û çi tişt ji va nebî. Hema her kesekê tişt şîf heba ta firavînê Xwedê kerîm bî. Ev bexalet e û ev sîbaqa nebî. Carê dî dî dihoga kevin tu her ber xwe ra çî bergîza dikê û. Mam Xwedê eve libasê me ye. Eve libasê me ye û em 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 hez kîn gelek jî çav me dikin vî libasî bikinê da berze nebit. Hîn çi ne bijîn hindek taxên dî û vêrê çi ferqî heye? Wala gelek. Ferqî heye? Eh. Tamam. Yani gelek xweş e, menteqê xweş e menteqa me yani gelek. Û mirtahin yani. Û behs nakin me xirab bûna wê yan jî hindek. Gelek hene xirab e. Erdê erdê me hemî xirab in naçêkirin wisa. Ezez çêkin tecdîd kin û wisa. Tu dibîjî çawa baştir e, çawa xweştir e? Xweştir e ya bo me yanî çêkin û termîmatê çêkin û wisa. Wala he dayika min babê min kevin bûn li vê her vêrê aslê wa hilvêrî ne. Her vê mintiqê. Eh li vê mintiqê li mehelê Şêlê ye. Merhaba. Baş in? Baş î? Halê te? Selametî? Gelek memnûn. Tu li vêrê şûlkê yan çawa? Na wala ez jî em hatine ji Bexda. Ji Bexda hatî? Eh. Tamam. Ev çend tu ji Bexda hatî? Sala 2006. Nüfusa min Duhok, tecnîd Duhok bû. Malê me evel vêrê ev mintiqê kevin mala me bû. Tamam. Ev 44 sal borîn ser Duhok bûye mihafaza. Aha. Bîra te tê tu li wî wextî çawa bû ev mintiqa henê? Mintiqe gelek xweş bû. Dabêjinê Serkindalî. Piştê hingî gotinê Mehelet Rêkan. El Tapo bêjinê Mehelet Yehûd û Mehelet Îslam. Yani senedê tapo wisa. Yani bijîn Yehûdî û Bisilman lê dijiyan. Cihî hebû, Bisilman hebû, fela hebûn. Bes li vê mintiqê ekseriya wana Mesîhî bûn yan Yehûdî yan Bisilman? Teqrîben Mesîhî û Yehûdî. Ji bo ferq nebû. Heta noke wextê em bibînin Bisilmana xelkê dokê gelek kêfa me têt. Rastî bijme te. Yani kenime bînim birayê xwe. Sebra te li vêrê tê hêşta bêhna kevnatiyê û bêhna dihoka kevin jê tê. Taban sebra min gelek pê têt û bilexes vî minteqê wîladê min vî minteqê ye. Belê. Yani tu mezin bûye li vêrê? Piştî tu bû. 12 sala em çûne Bexda. Ekî bijîn te biçîkatiya xwe li vara birî. Gelek xweş bû medresa me bin ewdî ew mehele fela da bijnê mehelet Nasara. Bîra kê têtin li demekî di nav cadên Duhokê de wekî zarokên henê da tapanê keyn. Vêca da tapa me çite cokê da û da bijîn bêhna pîs jê êtin li dev me gelek ya siroştî bû. Careka dîtir da dest bi yariyê keyne ve yan jî Ew tapa da çîte di mala cîrana ve. Hindek cara da cîran jîn kevlê tapê havêjne ber destê me. Da havêjne ber pêt me. Her def me ya siroştî bû careka dîtir da çîn bijîn tapeka dîtir kirîn. Muhîm dema me di vêrê re hatîn evan zarokên henê zarokîniya me îna bîra me. Vallahi eve 45 salek. 45 sal. Erê vallahi. Eve 44 sal Duhok bûye parêzge. Bîra te tê Duhok ya çawa bû? Vallahi paya Bêxêr bû û vê gavê geleka pêşketî ya durist e ya laçê bû yo. Çi çi cih bû te li Duhokê xweş bû tu çûye kî ve gelek? Berahîkê. Berahîkê em ande çayxane hebûn bo me miqam digotin û em çûyne wan çayxana. Ew kî çayxane bû stran lê te hatine gotin? Ew ya kurê mela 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 çi tiştî bû? Ne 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 mala mala mirî. Her wekî Ew bîra te koçer hakim e. Hakimê Kurda bû kurê wî dî Mihemed Tahir. Ya Mihemed Tahirî bû. Mala Qasim. Erê wala. Û wana strand gotin yan dana? Ne ne. E qewanê sindoqê bûn. Çawa bû? Misecil bûn sindoq. Sindoq bû misecil. Misecil bû sindoq bû qayneka hinde bû. Ew digotin piştê hingê cihê ev misecil derketin. Ya wî bû ya Ebdurehîmê Pîrkê bû ev ê Qarqarabay. Û wî wextî ew jî digel te bû? Ez denî e ew jî gel me bû li vêrê. Ev e jî wela ev êdî şurte bû. Aha hûn her sê li wêrê bûn? Em her sê li wêrê bûn erê wela. Kî stranê danane ser? Wela stranê di xerîbiyê ew ê diya danane ser erê wela. Ne êd kiçka êd şera. Nûke tu pitir xerîbiya dihoka wî wextî dike yan nûke? Ne wela vê gavê xweştir e. Xweştir e? Erê wela gelek. Tamam. Kîş wext dihok dihok kîş xweş? Wî 80 karab dihokê 80 gulub bûn hemî 80 bûn. Wekî dî va ew ê diya lepe bê vedikirin. Lepe lepe bê vedikirin. Hesas hebûn lepe bê vedikirin. Li gavê xwe dî kerava girî. Aşê cemedê hebûn heke mirovî hinde cemed îna bi xwe dana ser qazaneke ew av tezan. Erê ev tê êdî vê gayê tiştek. Mam tu jî me tiştekî bêje. Dihok çawa bû? Aha. Xwedê dihok gundekî mezin bû. Hingê hingê wî wextî. Ê bes befê gavê ya ava bî ya mezin e. Wî wextî jî hîn ber xwe re çûn bergîza û karê xwe we dikir? Ew teb'an. Teb'an. Ha ev dire. Ha ev dire. Ev dire saha dewata bû. Dewatê Dihokê el vêrê bûn. Hecî dewata Dihokê vêrê saha dewata bû. Kîrê kîrê aşê tehînê? Aşê tehînê bû li vêrê. Ev e. Erê wala. Nûke hekî dibêjin çi atharet wan nemayîne mane? Teb'an şahsen nemayîne bi xwedê ma bes ev e saha ev e saha dewata bû. Kî dewatê Dihokê li vêrê bûn. Vece Mihemedê Sitiye filan û van newt hatin û alem lê kond bû qiyamet bû. Wextê hindek ca hîn ber vêrê re diçin, hîn bêjne ê ku do bîre te filan wextê tê. Çi pê navêtin, çi pê navêtin e. Doke hemî kolik bûn, xanê daxê bûn, dikanê gêçê bûn. Got tu bixdî li Amerîkayê nîn li kerema xwe dê ma zêdire ye. Bes em ji bîr nekin jî digel hindê hêşta xelk maye, halê wan neyê baş, hêşta xelk maye, xaniyê wan ne baş, em vê jî ji bîr nekin. Her hebin, ew dê her hebin, ew dê her hebin. Li Dihokê li Dihokê xirê. Bi dokê xerê tu wextî de ev em gotin Mistefa Cemhûrî. Mistefa Cemhûrî tinê bû. Bes xwe dokê eşirta min wêrê doktoreka jinik tinê hebû. Doktoreka jinik tinê Mistefa bû li vê dokê xerê. Li Mistefa Cemhûrî. Tu polîs bûy? Ez polîs bûm. Ez polîs bûm. Çend sala bûy polîs bûy? Polîsa min 16 sala polîsî kir. û baqî dijî min pêşmergeyî kir. Ez hikmetê derê xistim. Nûke jî bes ber xwe re çî. Nûke jî elhamdulillah. Bîtin her kesek ji me gelek gazinde ji Duhokê hebin. Bigire ji cada û avahî û gelek gelek kêmasiyên dîtir. Lê digel hindê ev kesê gelek kêmasî jî Ji Duhokê dibînîtin û yê bi van kêmasiya nexweş, xerîbiyeka mezin bo Duhokê heye. Anku eger du roja li Duhokê biçîtin, bîtin dê gelek bêriya Duhokê ketin. Nizanîn çi sihrev Duhokê. Kesê li Duhokê mezin bîtin û zarokîniya xwe li Duhokê boran bîtin, neşêtin bêy Duhok bijîtin. Ji rasta nizanîn çi sihrev Duhokê. Ku me xerîbiyeka Hindî dunyayekê aha bo vê dihokê heye. Duhoka min bajêrê min bi te îşade dilê min Duhoka min bajêrê min bi te îşade dilê min Viyanek bê ser û binî xeml û rewşa jîna min Viyanek bê ser û binî xeml û rewşa jîna min î xeml û rewşa jîna min î Duhoka me Duhoka me. 44 saliya parêzgehbûna Duhokê. Carê wek kes te çi taybetmendî digel Duhokê heye? Ez çi bêjim demê mirov bahî bêj dikênî kakil cê derdikevî. Lê heke ji Duhokê derdikevim ew kakil cî namînî. Girêdana min bo Duhokê ya bê sinûr e. Gelek cara min hewl dayî ku ez bişêm ku bo çar roja bo pênc roja ji Duhokê dîr kevim ez neşiyayî me. Careka dî ez a zivirîme vê Duhokê ve. Bo min wisa diyar bû ku. Heçê bête vê dihokê neşê jê derkevîtin. Vica ve qenaeta min e jî. Bêguman ev tişte rast e. Kevin de jî me hebûne kes zîrek û çalak nav dihokê de rabûyîn û nivîser in vê gavkê ser astê mezin, çêrbît hunermend bin ser astet mezin. Vê gavkê jî vê dihokê gelek genç hebûyne kirîne kes û bilind kirîne û ser astê Herêma Kurdistanê jî şayîne tiştê baş bi dest xwe ve bîn û dahênanê baş bikin û bûyne kesek ku şanaziyê bi navê vê dihokê bibe. Te li bera jî dihokê bi derkevî? Qet bar neke. Xwedê ez dihokê nebîm rastî ez 86 hatîme dihokê. Tu li kî ve bûyî berî hîngê? Ez li gunda bûyî berûşkê. Gunda? Tamam. Wekî tu ji gunda hatiye bajêrî çi ferqî hebû wî wextî? Xwedê gelek gorînê diketînê. Vê gavê gelek xweştir e ya şarê tu xweştir in û hemî tiştê tu. Xwedê em netûrin rênî ji ber cey şebî û eskeriyê. Xwedê em hemî wexta tirsê de bîn. Erê wela. Vê gavê gelek xweş e berfireh ye û. Hevalê te mayne hindek? Erê wela ên mayn. Hindek jê çûne cey şebî di berze bîn. Ne ne zivirîne ma çûn. Ma hindek hene berze bûyne bêjî? Wey çûne ne zivirîne. Erê wela. Ma yê dibirîn bo hingî hereka Kuwêtê ne zivirîn. Çûn. Erê wela. Hindek jî çûne eskerî em malê 55 bî em birîn. Piştî hingê em neçûn me har bikî em çûne gunda revîn. Em piştî hingê em zivirîne ve. Me 500 dînar me xwe kirî wextî. Erê wela. Da parekî dey? Me 500 dînar bedel dan 82. Em derketî çûn tesrîhê bîn. Piştî hingê hereka Kuwêt em taleb kîne bira. Jema ne teserifî bi çi şikla? Ne rast ney boş. Bo çi? Wazî nisaxê me jî ser û ber em. Erê. Tu îlacê xwe werdigirî? Erê wala. Xwedê rojê şeş heb kot xwe. Ev çend e tu li Duhokê dijî? Xwedê ew e berî heraka Kurdî. Wextê teyra Renîl Renîl geriyê Duhokê kirî ez hingî li Duhokê bî. Ev e 44 sal e Duhok bûye muhafaza, bûye parêzgeh. Ji hingê heta nûke çi tişt bîra te ye? Çi li bîra min e? Bîra te nîne? Ne. Ma çi li bîra min? Zamanê berê em partî bîn heta ew divan çiya ra nav tiraşa ra me nanê ji nav tiraşa dîna darê me dixwar. Xwedê ez li geliyê ez li ew ê diyê bîm çêna wê ji gilala hêr ve Xwedê heta êvarî 20 cara Remezan bî teyara hate min. 20 cara heta êvarî. Xwedê ew me teqe ji ber topa welê dikir tu da xwe bêjî ev e ev e çilê zivistanê ew ê diyê girtî. Hindî to bitane me. Hinde hindî me kirî mamo. Çi wextî hûn li vêrê dirînin? Xwedê mam roja xwe diborînin. Yani tu şola nakey? Na wala. Teqaet? Îlonê 300 hezara werdigir. Û bijîn berîn û ke her tu li Duhokê bû şikevin were? Xwedê paş mêj ez li vêrê bîm. Benatî min dikir, min amelî dikir. Şimêje te benatî dikir? Te hîngê çend pare werdigirtin? Sala min şol nekiriya ma. Berî va 15 sala hîngê te Min benatî dikir, min kaşê der, min hemî şolê avahî dikir. Te çend sala ew şole kir? Xwedê gelek. Wan pêşmergetî ma kirî, ê wekî dî me şol dikir. Eve çend e tu li Duhokê dijî? Xwedê eve teqrîben 20 sal tê heye. 20 sal e? Belê. Tamam. Ji 20 sala berî 20 sala heta nûke Duhok çawa bû? Wellahî gele ferqî ya ketiyê. Ferqî gelek a ketiyê. Wextê vê gavê em dihatîn ema ev berojkê Xwedê wekîle gûvkê diziblî nav dabîn. Vê gavê elhemdulillah ya paqij e û geleka xweş e û bên fireh ye û xwe yanê tetewra ketiyê belê. Tu kengî hatiye Duhokê? Xwedê ema ve teqrîben yanê ve 20 sal tê heye em hatîn. 20 sal e. Belê. Yanî ferqî hebû wekî hîn ji gund de hatîne bajêr? Belê gele ferqî ye. Herê wala ferq e. Pêşiya demekî bûye me raportek çêkir li ser êk ji taxên Duhokê yên kevn. Mêjûnivîsekî axivneka gelek a can got. Gotî, Li Duhokê me bi xwe kêm cih mabûyne bêjîn yêt eferî yên kevn ku bêjîn dîroka bajêrî diyar biketin. Lê ew jî berev nemanê çin. Ji ber hindê daxwaziyek ji bo cihên berpirsiyar ku ew cihêt mayî Bêjin ku bêhna Duhokê jê bêt yan jî cihên dîrokî bin, ew cihe parastin li ser bihête kirin. Dubare pîroz bîtin. 44 saliya parêzgehbûna Duhokê. Bîner bin ji bo xelekên bihêtin, Xweda harîkar û piştevan bît. Xatira hewe.